Derevên PKK di derbarê hêzên pasevanên sînorî yê li ser xeta Şeladizê û Amêdiyê bicih bûne. Bicihbûna hêzên pasevanên sînorî di 20 Şubatê de li devera ava Marikya li ser xeta Şeladizê ji aliyê PKK ve bi zanebûn tên beralîkirin. Tenê armanca PKK ji vê yekê ew e ku bingeha êrêşa li ser hêzên pêşmerge çêbike. PKK pêşî di çapemeniya xwe de îdia kir ku hêzên li vir ne pasevanên sînor ên Iraqê ne. Piştre jî bi qesdî vîdeoya ku pêşmergeyekê ji leşkerê Tirk re dibêje ev der welatê Kurdan e bereva jî wergeran de Tirkî û di çapemeniya xwe de wek pêşmergeyên PKK ji leşkerê Tirk re gotine serkeftî pêş de herin belav kir. Gava kesên ku bi Kurdî dizanî bûn müdaxeleyê vê nûçeyê kirin ev nûçeya direw hat guherandin. Niha jî her roj bi çêkirina çend nûçeyên direw êrêşê hêzên pêşmerge û PKK dike. Zêdebûna êrêşên PKK paralelî biryara Dadgeha Federala Iraqê ya li dijî Kurdistanê dimeşe. PKK mil bi milê hêzên ku dixwazin statûya Kurdistanê ji holê rakin êrêşê herêma Kurdistanê dike. HPG beriya niha daxuyaniyek dabû û gotibû em ne dijî hatina hêzên Iraqî ne. Îcar PKK hatina artêşa Iraqê ji bo deverê qebûl dike. Lê artêşa millî a Kurdistanê an ku pêşmerge li deverê qebûl nake. Bi rastî jî ji ber ku hêzên pasevanên Sûnî ên Iraqê ji Kurdan pêktin PKK pizgirekan derdixe. Eger ev hêz bi erebî axiftiba û ji leşkerên Ereb pêk hatiba ji Basra Necef hatiban û li derdora gundê Sîtê û ava Marika bicih bûbana tu pizgirêk ji bo PKK tune bû. Ya ku tê xwastin bêkirin bizabit ev e. PKK di dîroka xwe de her kuda çoye li pey xwe hêzeke dagirkeran jî biriye. PKK li başûrê Kurdistanê li kîvê cih bibe ne heştiye ku ala Kurdistanê û pêşmerge biçe vê deverî. Lê ji bo PKK ne kêşeye li wan herîman leşker û alayên Iraq, İran û Tirkan pê daliqandin. Di sala 2012 da İranê lûteyên Çiyayê Qendîl û girê casusan dixwest. Wê demê hêzên herêma Kurdistanê ji PKK re gotin ku vekişin bila pêşmerge werin li vir bicih bibin. Qebûl nekirin. Lê bi keyfxweşî ev lûtker radestî Îranê kirin. Niha li ser çiyayê herî stratejîkê Kurdistanê paygeha û qereqonê Îranê hene û ala Îranê de hece. Artêşa Tirkiye di sala 2018 de li herêma Kurdistanê dest bi operasyonê kir. Dîsa rayadarên herêma Kurdistanê û hêzên pêşmerge ji PKK re gotin cihên stratejîk ji me re bihêlin. Em bikevin wan lûtkeyan û ala Kurdistanê daliqînin. Lê PKK bi tundî çona pêşmerge wek ragihandina şer qebûl kir. Li Amêdiyê, Çemankê, Metîna, Garê û Heftanînê êrêşî pêşmergeyê kir û neh pêşmerge şehîd kirin. Lê cihên ku nehiştî pêşmerge bikevnê bê hevçûn radestî artêşa Tirk kirin. Niha li ser wan giran ala Tirkiye heye. Li Şengalê dema hêzên pêşmerge û heta siyasetmedarên Kurdên Êzidî ên sivîl xwestin serdana wir bikin PKK qiyamet rakir û nehiş êrêşî pêşmergeyê kir. Layengirên xwe daxistin ser şeqam û kolana û êrêşî siyasetmedarên Êzidî kir. PKK ya ku rê neda zarokên Şengalê yanî pêşmerge û viyan deqîl biçe Şengalê lê rabû hecda şeعبî grupên Şîe û Ereb anîn li Êzidxanê bicih kirin. Niha li her derê Şengalê sembolên Şîeyan alayên hecdî şeعبî û ala artêşa Iraqê heye. Li gorî PKK her tiş ji bo Iraqê Îranê û Tirkiye serbest e. Lê eger mesele Kurd be şûrê PKK tûj dibe xwîna Kurdan riştinê ji bo xwe wekî qehremaniyê pênase dike. Niha qebûl dike ku pasevanên Sînorî ên Iraqê derbasî gundê Sîtê bibin. Lê dibêje bila Kurd nebe, kî dibe bila bibe, dixwaze Basrayî be, dixwaze Tehranî be, tenê bila pêşmergeyê Kurd nebe. PKK mil bi milê Ereb, Tirk û Farisan êrêşî destkeftiyên gelê başûrê Kurdistanê dike. PKK dixwaze şoreşa başûr hilweşîne. PKK qonaxekî nû ya çehşetiyê li Kurdistanê dest pê kiriye. PKK xencerekê jehriye li pişta başûrê Kurdistanê re hatiye çiqilandin.